Ji ber ciwanî û kevnarî û serincrakêşiya pira delal. Rojane hejmareka berçava geştiyarên biyanî û navxwe ji bo dîtina delalê qesta Zaxo dikin. Ez gelek keyfxweş bîm bi dîtina pirê û xwabîrî jî pir ciwantir kiriye. Wê ez keyfxweştir kirim û min hest pê kir ku ev e ew cihe ye yê jiyanê lê dest pê kirî. Mawê deh meha ye kar li ser nîjenkirina pirê hatiye rawestandin. Vî yekî jî dîmenê delalê kirêt kiriye. Rêveberiya Şînwarên Zaxo jî qeyrana darayî bi asteng bînin. Egerê tu vegerînî bo vê qeyrana darayî ya sext û nebîna siyolê ku me pare hene el bangê bes siyole nîne em wan para wergirîn em li vêrê daxwaza xwe digehîn wezareta darayî bo me sehkine çarekê û wezareta şaran geştûgozar eve nûke hînê dibînin gelek xelkek geştyar tên ew xwe mesa metirsî serî ne ez wekî me tê de şol kirî nûke bi tenê dîmenê gelek kirê te nûke rexekê me Gelek rêk û pêk û can û zanistiyê çêkirî ev rexê diyê may. Digel vî yekê endameka Civata Parêzgeha Duhokê ji bo dîvçûna rawestanê yadaştek pêşkêşî Civata Parêzgeha Duhokê kiriye. Li benda bersivê maye. Pişka here serekî min bas li wê yekê kiribê ku girîngî û ehemiyeta wê bêtin kirinê. Dîvçûn bû bêtin kirin nek bes dîvçûn bêtin kirin kar û emel jî tê de bêtin kirinê. Bû hatibû rawestandinê bû ev çanda henê hemî bi serê pira delal têtin kirinê. Ev mexdûriya pira delal tê de kirinê ez bizanim bigihiştin kêrê. Çi li rêge çarek bû bête dîtinê nek bes gotin û axiftin bin em bi îlama vet mijîl bin û hema her eve bîtin û tiştek bû neyêtin kirinê. Zaxoyî bi nav dikin pira mezin, pira kevn yan jî pira delal. Dirêjahiya wê 114 metre, firehiya wê çar metr û 70 santîm e. Bilindahiya wê ji xaborî 15 metr û pênc santîm e. Mêjûya avakirina wê jî beşeka şînwarnasan vedigerînin bo ji berî 2000 salan. Zaxoyî dibêjin kanê pira delal nemaye wek her sal. Pira Zaxo delal kirî îro maye bê kes û kar. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.